Hevserokê Meclisa Sûriya Demokratîk, MSD, ser bi Rêveberiya Xweser Riyad Derar ragihand ku hikûmeta demkî ya Îtîlafa Sûriyê li Idlibê û hikûmeta Sûriyê alîkariyên Rêveberiya Xweser ji bonî zererdîtiyên erdhejê red dikin. Roja heştê vê mehê Hevserokê Meclisa Sûriyeya Demokratîk, MSD, ser bi Rêveberiya Xweser Riyad Derar ragihand ku hikûmeta demkî ya Îtîlafa Sûriyê li Idlibê alîkariyên Rêveberiya Xweser ji bonî ziyanmendên erdhejê red dike. Tenê dixwaze ev alîkarî bi riya Tirkiyê re derbasî navçeyên opozisyonê bibin. Derar her wiha got, Karwanên alîkariyan, sûtemenî û alavên rizgarkirinê yên Rêveberiya Xweser ji bonî navçeyên opozisyonê amade ne, lê hikûmeta demkî ya Îtîlafê van alîkariyan red dike. Ji aliyê xwe ve Hevseroka Encûmena Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser Bêrîvan Xalid ragihand ku hetanî niha me ti bersiv wernegirtiye. Hemû alî jî ji derbaskirina alîkariyan ji aliyê me ve red dikin. Lê hetanî niha ne hikûmeta demkî ya Îtîlafa Sûriyê ne jî hikûmeta Sûriyê li Şamê ti daxuyaniyek di derbarê evê pirsê de nedane. Li gorî çavkaniyên Rêveberiya Xweser, rêxistinên mirovî li Idlibê zêde kêfxweş in ku alîkariyên Rêveberiya Xweser qebûl bikin. Lê hikûmeta demkî ya Îtîlafa Sûriyê dibêje, Tirkiye van alîkariyan ji aliyê Rêveberiya Xweser ve qebûl nake, ji ber vê jî rê têye girtin.